Di her şerekî de qurbanî û şehîd hene. Leşkerên Roj ango Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê jî di şerê Herêma Kurdistanê li dijî rêxistina DAIŞ'ê de bi dehan şehîd dan. Di wan şeran de bi dehan pêşmerge oxir ji malbata xwe xwestin, bê ku bizanin ew oxira dawiyê ye. Di wan şeran de bi dehan bav û dayik hêlînên wan xira bûn yan jî man vala. Lê kesekî bawer nekir ku bav û bira wan hêlînan careke din ava bikin. Şehîd Welat Ebdulkerîm Elî yek ji pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bû ku li Herêma Kurdistanê şehîd ket. Ku piştî şehîdbûna wî bavê wî cihî wî girt û çeka wî hilgirt û tevlî refên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bû. Neqîb Ebdulkerîm Yûsif Elî yek ji pêşmergeyên kevin bû lê û tevî temenê wî yê mezin cihê kurê xwe nehişt vala. Ew fewca berê Şehîd Welatî lê. Ez nûke zî li wê fewcê me û li wê batolînê me. Uca elhemdulillah şikir ji Xwedê re em ne poşman in, em her amade ne û em her hazir in ji berê ve heta niha jî. Ez û her pênc kurê xwe ve û malbata xwe tev de em ser vê rêkê vê rêbazê berdewam bin heta em sax in em ê ser vê rêkê û vê rêbazê bin û em ser vê rêka şehîdê xwe em bernadin, şehîdê Kurd û Kurdistanê ne. Lorî lorî kurêm lorî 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 berxêm lorî lorî lorî. Şehîd Welat Elî di roja heftê meha yekan, sala 2015 de di encama teqîna otomobîleke bombekirî de di şerê Medreset El Xerayîc de birîndar bû. Lê û bi sedema giraniya birîna wî, piştî heşt rojan anku roja şazdehê heman mehê şehîd ket. Êvara înê 16 heyva êk 2015 emir de hazira bo şehîd, şehîdê Kurd û Kurdistanê û şehîd bû. Muehid dabî her berê jî muehid dabî piştî şehîdbûna kurê xwe mehid da ez çi ez çêwekî mabê ez ram çeka kurê xwe û ez herim bo hêzê pêşmergeyî berevanî bi vê axê vî miletî vî ayî de bikin. Çku wextê ax çû, wextê namîş çû, wextê şere çû, em bo çi ne? Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bi şehîdbûna xwe û tevlîkirina xwîna xwe bi xaka Herêma Kurdistanê de jiyaneke nuh ji miletê xwe re ava kir û bûn pêşeng ji milet û malbatên xwe re. Mulazim Comerd Mişo jî yek ji qahremanên leşkerên roj bû. Bi şehîdbûna wî, birayê wî Ceger çeka wî hilgirt. Mulazim Comerd yanî wek qudwekî bû ji min re. Birayê min mezin bû, wek mamostekî bû û her min hez dikir ez gel wek wî bim. Gelek ciha de min wek wî kir. Di xwendinê de min wek wî kir. Piştî şehîd jî bû ez hatim raş silehê wî ez wek wî bikim. İnşallah mirina min jî wek a wî bê. Şehîd Comerd Mişo bi xwe xelkê gundê Girzîroyê girêdayî bi bajarê Dêrikê ve ye. Di destpêka avakirina hêzên Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê anku di sala 2012 de tevlî refên pêşmergeyan bû. Şehîd Comerd Mişo di dema şerê rêxistina DAIŞ'ê li devera Hesen Şam li gundê Sêvdîn roja şazdehê meha nihan sala 2014 de bi rêya TNT'yekî şehîd ket. Rastî demê Mulazim Comerd şehîd bûyî 16 heyvan hate 2014 saet deh û nîvê sibehê 11 bî wî demî mizgînîk hat me ku Mulazim Comerd û gel çend hevalê xwe şehîd bûye. Rastî ev kêfek jî ketina me de û nexweşîke mezin jî bî. Û roja dîtir derbasî welat bû, derbasî Rojava bû, şiklekî gelekî xweş. Comerd, welat û gelek pêşmergeyên din bi şehîdbûna xwe cihna mezin li pişt xwe hiştin û gelek rondik ji çavan barandin. Lê lorî hey lorî şehîdo, te bi xwîna xwe xaka Kurdistanê gihande hev û laşê xwe kir xetîra destpêkê ji jiyaneke nuh û azad re. Helebçe Se'dûn, Ark. Li ber tîna.